Bona milletê me ser niga bimîne. Rewşenbîrê Kurd Fuat Önen ji aliyê polîsê Tirkan ve li Stenbolê hat destgîrkirin. Fuat Önen di malpera xwe ya sosyal medyayê di Facebookê de hevpeyvînekî ya digel wî hatî kirin belav kiribû. Di hevpeyvînê de êrişa Tirkiyeyê ya bi navê Kaniya Aştiyê ya li ser Rojavayê Başûrê Kurdistanê pêk anî wekî hewlekî ya dagîrkeriyê bi nav kiribû û gotibû ne cihê qebûlê ye. Qadî Mihemed Komara Kurdistanê Her parvekirinek dî ya di heqê qetlîama Robûskê de jî bûye sedemek dî yê destgîrkirina Fuat Önen. Hêjayî gotinê ku Fuat Önen rewşenbîr û nivîskarek Kurd yê ji aliyê fikra neteweyî ve karîger e. Ji aliyê nêrîna kurdayetiyê ve karîgeriyekî ya wî li ser nifşên nû yên Kurdan li Bakurê Kurdistanê jî heye. Ti caran propagandeya teror û tund û tîjiyê an jî alîgiriya PKK'yê jî nekiriye. Lê dewleta Tirk nemazê hêzên wê yên asayîşê û sîstema wê ya dadweriyê her karekî yê di warê kurdayetiyê de bi awayekî gelek hêsan û wekî alîgirî û piştgiriya PKK'yê pênase dike. Muameleya terorê pê dike. Her Kurdek li her derê gelek hêsan dikare bibe armanca vê siyaseta dewleta Tirk. li gor veya Tê çaverêkirin ku Fuat Önen sibe derkevî pêşber dadgehê. Mehmet Sanlı, Kurdistan TV, İstanbul.